دم خوش گهدار و تماشاوان نهیشا ده باسی روجایی رو دم لگل هبودونه. راستیا هرمی رودانی روجلاتا ناوین لگل خوی هیوی و مترسی تکلی هف لجم بطایبتی ولاتین روجلاتا ناوین پیدا کرن. گلین هرمی هیوی آزادی در خستپیش ولاتین هرمیین ستوکو پاریز مترسیا وندابونی نوشن کرنا نقشه هرمی لگل وان رودا. بطایبتی رولا کردستانی بو مترسیک مزن دشبریا به دستخستنا مافین روایین کرد وکی سیاستک وان کevin به متودین کevin به فوبیا کرد درکت پیش. ترکیه وکی ولاتک به باندور در روجلاتا ناوینده جه انجام کارودانین لحرمی یکسر بحرا خوا گرد. سیاستک پرآلی بری و بر لیوکی گود سیاستا به سوریه و گریدای خود ایزولبونی ده حس کرد. لسر وی سیاست اگرین وی کارودانین وی لباکوری کردستانی و ترکیه امده تورین باسی روجایی رو ده بگرن دست. ده تور آمیا دویم ده چاونیر سیاسی و حقوقناس حاسم دا تکین دبی میوانیمه. میوانیمه یه تورا یکم جی استودی آمیا دیار بکره سروکی گشتی پارتیا ماف و آزادیان رفیق کاراکوچه. برز کاراکوچ از جوی دست پی بکم ام جباندورا راستیا کرد و کارودان ویل ترکیه دست پی بکن. نها بابتا هری گرم دروجوا ترکیه ده بچکرنا حسده انگو هزین سوریه دموکراتا ترکیه وی جخوره وکم مترسیک مزن دیبینه هر چند کو حسده دبیجه کو لسر ترکیه مترسیامه نینه. ایوار باش ایرو لحرم آلیوزی کی مزن هیه ام ببیجن شرکی ایرو devam dikin li ser çar parçe Axa Kurdistaniyê. Mafê gelê Kurd heye ki li her çar parçeyê de mafê gelê xwe biparêzin. Bo vî yekê ew êrişik li gelê me dibin. Ew devletê dagirkerên ki li mafê gelê me nadin û li ser me em bibin zordestî çavreşî berdewam dikin. Hakkı mahve meheye ki em hemberi van hamut tiştiya bisekinin. Boy viye ki em bir şeri Kurdistan'a Suriye'de İro Daesh erişe gelemedi ki, erişe ahamedi ki mahve hamu velat parezdan ve rehistino partiyin gelen heneke hemberi vi şerbiki tekoşina xubudevne hatta geleme rızgar bebe. که رفیق بچکرنا حسده هزین سوریه دموکرات کو الویدری جبوی اپراسیونا رقیتین آماده کرن چه مترسی لسر ترکیه هیا گو ترکیه وی که جبو خو وک مترسی دبینه لسوریه ana şereki mezeniye levederê em wek partiya mafu azadiyana hak parendi bejin li berê hetişî Sûriyeyê de gerek ev şer bê rawestandin. Piştî wî şerê hemû gelên Sûriye dikarin bi sistemekî federalî de bi hev re bijîn. Li vê derê lazim e ki sistemekî federalî bê ava kirin û gelê me jî li Bakurê Sûriyeyê de hemû mafê xwe bistînin û wekî birayên hevdû bi hev re li devleta Sûriyeyê de sistema federalî de bi hev re bijîn. که رفیق وجی وک باکوری سوریه بناف کر گلو او درنه روجاوای کردستانی و وک باکوری سوریه بناف کر Rojava Kurdistan'a Irak, Suriye cikiye, belki de haremekiye. Li gorme li ve deri parça Kurdistan'a ev parçayı li nav devlette Suriye mayiye. Ev meseleye. Li ve deri tişti heri girin eve ku geleme li ve deri. Rehistino partili li ve deri li hev bikin. Yekbuniya xud çekin wekî ki berê hewlêrê de dawî de li dihokê de peymanekî çêkiribû gor vî peywanê bi hev re tekoşîna xwe çêkin ta ki gelê me rizgar bibe.
بلکه کرفیکا و پرساکو من کریکو ترکیه بچکرنا هزین سوریه دموکرات کو YPG hêza herî bi bandor di nav de ye ji bo xwe weke metirsiyekê dibînî çi egera wê heye ku Tirkiye bi çekkirina HSD bi çekkirina YPG li Sûriyeyê ji bo operasyona Reqê ji xwe re weke metirsî dibînî. Em bibêjin koalisyonê devletên ki li hemberî Daişê şer dikin gava wan yekemîn wazîfeyê wan yekemîn û girîng hemberî Daişê tekoşîne ev piştî vî tekoşînê tesîra Daişê li holê rakin. Bo vê yekî em bibêjin alîkariya devletên Yekîbûyî Amerîka an li ew din ev girêdayî ev xebatên hemû dikarin alîkarî bikin. Yani mafê wan jî heye li boî ki şerê Daeş bê sekinandin bibin dawî bibe dawî ew alîkarî ew çekdanê tiştê lazim e yani pêwîst e bidin. Bo vê yekî em heta şerê Daeş li holê rabin dawiya wê were ew alîkarî pêwîst e em rast dibînin. Birêz Karakoç her wiha Tirkiye di peyvajoya şoreşa Sûriyeyê de gelek caran xwest wekî aliyekî têde beşdarî bike. Heta di operasyona Reqa de jî xwest beşdarî bike diyar e ku Tirkiye ew xwestekên wê nehatine qebûl kirin. Herî dawî jî di hevdîtina li gel Wezîrê Berevaniyê ê Amerîkayê James Mattis de Serokvezîrê Türkiye Binalî Yıldırım dibêje ku garantiyek ji wan girtine piştî operasyona rizgarkirina Reqqayê HSD an jî YPG de ji wê heremê vekşe gelo garantiyekî çawa Türkiye wergirtiye li gora bîr û bahweriya we û ger Reqqa bi xwîna gencên Kurd jî bê rizgarkirin. Ji bo çi Kurd beşdarî de operasyonekî wisa de dikin û paşê jî wê teslîm bikin wê derê. Gorme Türkiye berê her tiştî naxwaze li Kurdistana Sûriyeyê gelê Kurd bigêjin mafê xwe. Evana daxwazê wan veşartiyê. Ji bo vê tiştî zê sedem digerin. Em bibêjin wexta ki hemberê Daişî şer dest pê kir Tirkiye naxwaz bikeve nav wan. Alîkarî nedikir. Li wexta ki mafê gelê Kurd hart holê Kurd li qada tekoşînê de cî girtin bê Kurdan hemberê Daişî şer kirin çuqa zahmet bi çavê xwe dîtin devletê din û Tirkiye piştre Tirkiye mêze kir ki Kurd li aktorê rojata navîn de sıra yekemîn girtin du vî Türkiye siyasetê guverand ket holê em bibêjin êrişê axa Sûriyê kirin heta ketin nav axa Sûriyê. Bo vê yekî derdê kulû devleta Tirkan mesela Kurdaye bo ki Kurd negêjin mafê xwe. Ne tenê ji bo Kurdistana Bakur, bo Kurdistana Başûr jî van tiştana baş nabînin. Em dixwazin gelê me li wê derê berê hemberê Daişî şerê xwe berdewam bikin, tekoşîna xwe bidomînin, li Daîş li wan dera bê qewirandin, du wî jî bira mafê xwe bistînin, ew çekekî aneketî dest wan tenê bi hemberê tekoşîna Daişê de bişolinin, wekî din ji xwe em Partiya Maf û Azadiyan hemberê şerin. Ew şerê ana li ser axa welatê me ser Kurdistan dajon ev şera hemû em dixwazin bê sekinandin ji bo Kurdistana Başûr jî em naxwazin şerê çekdarî bidûnin em dizanin ew şerê çekdarî heta îro gerek zirar dayê gelê me gerek zirar dayê welatê me welatê me vîran kirî gelek însanê me penebûr bûyîn koçber bûnin bu yekî em dixwazin şer bisekinin piştre li çerçeva demokrasî û aştî de em piskirêskê xwe bi
axaftın û bêtekilî dayîn û bêpeyvendî em çareser bikin. Birêz Karakoç hin dengên nerazîbûnê ku li Tirkiye derdikevin hene. Herî dawî îro jî rojnamevan Ertuğrul Özkök di rojnameya Hürriyet de dîtinekê, ramanekê dîna ziman ku Tirkiye bi riya YPG bere PKK jî bênî serrê ango têkiliyê xwe li gel YPG xurttir bike û bi vî awayî PKK jî bîne ser riya rast. Hûn dîtinekî ramanekî wisa gelo realîst dibînin? Bira hemû kes bizanin mesela Kurdan û mesela PKK û PYD yek nîne. Mesela herî girîng mesela Kurdayê. PKK û PYD îro hene sibe ya ew hebe ya tune be. Em dibêjin bira şer bisekinin. Şerê nehaq bira bişekinin. Şerê qilêr bira bişekinin. Piştî şera Daişê em dixwazin hemû Kurd şerê çekdarî dev jê berdin birêya aştî û demokrasî em doza mafê xwe bikin ji mafê xwe derheqê mafê xwe de tekoşîna xwe bidomînin. Em bîro baweriya me heye em bi çerçeva demokrasî de nav demokrasî de bi xebata vekilî û aştî û demokrasî de em ê bikarin mafê xwe bistînin. Ji bo Kurdistana Bakur em dikarin bibêjin li gelê Kurdê Kurdistana Bakur sedî not şerê çekdarî naxwazin dixwazin bi çerçeva demokrasî û aştî de piskirîka gelê Kurd çareser bibe. Gelê Türkan jî sedê heftê ev daxwaziya xwe nîşan kiriye haniyê ziman. Bo vî yekê hikûmeta Türkar em dibêjin yani vî alî de gelê Türk û Kurd madem ki jî alî çerçeva demokrasî û aştî de dixwazin van piskirêkan çareser bikin lazim e hûn jî gor viya gav bavêjin zagon derxînin em bibêjin li vî alî de xebat çê bikin bo ki şerê çekdarî bê sekinandin. Girêdayî Bakurê Kurdistanê Birêz Karakoç desthilata AK Partiyê hercartîna ziman dibêje ku ger di çerçeveya aştiyê di çerçeveya neçekdarî de bê em amade ne herdem bi her dîtin û ramanê re jî têkiliyê dînin. Lê li hemberî me çek heye, li hemberî me PKK heye, li hemberî me terör heye. Ji ber vê yekê jî em nikarin danişin vê pirsê bi riya danûstandinê bixner ya çareseriyê de. Gelek ev helbest li gora bîr û bahveriya ve helbestekî rast e û rast dibêje AK Parti. Ev bahaneyê em bibêjin PKK çawa derket doza piskirîka gelê Kurd çareser nebû bi siyaseta xeletî PKK derket. Em bibêjin wextekî yine şerê çekdarî PKK dest pê nekiribû dîsa li Kurdistana Bakurê da gelê Kurd bi dengê xwe bi daxwaziya xwe bi gotinê xwe doza mafê xwe dikir. Em bibêjin berê serê destpêkirina şerê çekdarî ketin hilbijatin em ser navê Kurdan wexta ketin hilbijatin li pir caran em serkeftin zî me dest pê kir. Em bibêjin sala 1977 da me şaradiyariya Diyarbekirê girt destê xwe. Sala 1979 da la bajara Agirî de dîsa şaraderî ket destê welatparêzan dest Kurdan. Yani bê şerê çekdarî em dikarin mafê xwe bistînin. Eger şer bê re westandin, eger PKK dev ji şerê çekdarî berdi em dizanin ki gelê me sedî not bi çerçeva demokrasî û rêyo aşîtî de bigêjin mahfê xwe tekoşîna mahfê xwe bidomînin û em ser bikevin. Ango hûn dixwazin bêjin wekî Hakpar ev metodên ku PKK bikartînê şerê çekdarî ku PKK bikartînê bi vî metodê got niha bikartînê ku li Bakurê Kurdistanê bêje tevayiya sînorê Bakurê Kurdistanê bûye derverekî ne aram, derverekî ne ewle. Ev PKK dev ji vî metodî berdê dev dest bi metodên çareserkirina pirsê rêga siyasî pêk bîn.
bi salan em bangê wan dikin, bi salan em dinivîsînin, hemû çalakiyê me de, hemû nivîsandinê me û em bibêjin belagokê me de em bangê wan dikin. Hemû kes gelê me bi xwe ana nerazîbûna xwe tîniz ziman dibêje me bi çavê xwe dît ev şer ji me re baş nîne, ev şer zarar dide gelê me, ev şer welatê me vîran kir, ev şer aboriya me paş da bir, em bibêjin li welatê me de karsaz neman hemû koç kirin çûnin, bar kirin çûnin, car carana pavloxê xwe bar kirin birin ji welatê me. Evana hemû berçavanın, gel hemû ji xwe nezaretbûna xwe tînin ziman. Yani em van tiştana gor daxwaza gel dibêjin. Hek par van tiştana em bibêjin salan dibêjin lê belê ev salê dawî da em bibêjin şerê xendek û bendan da piştî wî gel hemû eciz bû îjar em tenê nabêjin hemû gelê me van tiştana tînin ziman, nerazîbûna xwe tînin ziman, bira şer bisekinin dibêjin bi çerçeva demokrasî û aşîtî de em doza xwe bidomînin, em tekoşîna xwe bidomînin, em ê bigîjin mavê xwe, ev îhtimal pir mezin e ji xwe pevajoya çareserî de gelê me ew kir doza xwe hanî ziman dengê xwe beyan kir, em bibêjin zelal kir, gotin sedî not gotin em rêyekî aşîtî de çareserî dixwazin, em şer naxwazin. Keke Refik ez werme pirseke il gora bir û bahveriya we. Niha di medya Türkiye'de jî ev mesele tê münaqeşekirin tê gotin ku dibe ku gelek ji girtiyên HDP parlamenterên wanê girtî bêne berdan her wiha pêvajoyekî çareseriyê nû dest pê bike. Il gora bir û bahveriya we PKK û hawirdora PKK dikarî qebûl bike, dikarî bipejirîne ku pêvajoyekî çareseriyê dest pê bike bê ku navenda wê pêvajoya çareseriyê bi PKK yan HDP ve girêdayî be. Civan daxwazê me ew e ku şerbedin sekinandin bira pêvajoya nû dest pê kir li berê ev pêvajoya da ne tenê PKK bibe muhatap. Hemû gelê Kurd rêxistin û partiyê Kurd bira bibe muhatap, em bi hevra hem berê devletê daxwaziyê xwe û pêşniyariya xwe bînin ziman binivîsînin û hem berê wan da em mafê xwe biparêzin. Eger şerê çekdarê bê sekinandin ev rê ew ve em bawerin bîro baweriya me heye gelê me sedî not alêkariyê me bike em bi gelê xwe van piskirêkan çareser bikin wekî hemû dünya çewa çareser kiriye em jî dixwazin wer çareser bikin. Boy jî pêşniyariya me sistemekî federalî ye, makazagonekî çêkirine nû ye, makazanokî nû em çêkin bira têda sistema federalî hebe o gor wî jî em li nav hududû çerçeveyê Türkiye'de bikarin bi hevra nav sistema federalî de bêjin gelê Kurd û Türk û wekî din hemû gel. Birêzkara koçer wiha li Türkiye ev babet gelekî tê gengeşekirin ku ev sistema ku Türkiye ji xwe re nû hilbijartî. Ev sistema serokkomariyê ku desîlata serokkomar zêdetir be derfetên çareserkirina pirsa Kurd zêdetir didê dest. Bir û bahveriya we duê babetê de çi ye? Em hevîdarin tişkî werkirînû çê be. Lê belê ev guhartina makazagona dawî hecde xal heye têda lê em dinêrin em mêze dikin li derheqê Kurdan de tiştek tune ye. Xwezîkane hebûwana. Hem derheqê pirsgirêka Kurdan da hem pêştaçûna demokrasî de tiştek nû tunenin. 2010 da wextekî referanduma berê hat holê me mêze kir li wê derê tiştekî baş hebû. Derheqê pirsgirêka Kurdan da derheqê pêştaçûna demokrasiya Türkiye'de me got kêm nakir lê berê em ê bibêjin erê belkî pêşî vebe gavê din jî bavêjin. Mixabim îjar ev referanduma dawî da tiştê nû tuneye Kurd li wê derê tuneye demokrasî li wê derê tuneye hem berê
وی ام سکنی مگو تشت نو تونه لازمه باکازاکونه کی نو چه لسری حتی داوی به گوهارتن ام کرد دبیجن problem meu sazumani ki tune kija sazumani dibi beraber serokati parlamenteri niv serokati boy me vana grimine boy ve nav vanda demokrasi heye tune ji boy me kurdan emi beji mahfi me heye tune kija sistem eğer bikarı mahfi kurdan bin zaman binin hole der hakkı mahfi kurdan da xabat çeki em dikarın ji vi sistemera alikari bikin xudi derken. Brez Karakoç Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan seredana Amerikayê dike. Di çantê Erdoğan de tê gotin pirsa bi çekirina HSD, pirsa operasyona Raqqa, her wiha pirsa terörê, pirsa cemaata xizmet, pirsa PKK heye. Li gora bîr û behweriya we dikarî hev ahengiyek di navbêna siyaseta Amerîkayê li herêmê û siyaseta got Tirkiye îro rê ve divê de pêk were. Siyaset girêdayî em bêjin siyaseta tevahî rojhata navîn dayê. Eger siyaseta rojhata navîn de guhartin çi be devletê rojhata navîn de bin vî tesirî de ew bimîne. Em baş dizanin o gor Haqpar îro ji rojhata navîn de bê gelê Kurd siyasetekî ser bikeve tuneye. Muhakkak Kurd nav van siyasetê nû da ew cî xwe bigirin. Em dixwazin rokî berê rojhata navîn de aşîtî û aramî çêbe gelê me jî li her çar parçê de bigîjin mafê xwe û nav aramî û aşîtî da jiyana xwe bidomînin. Gelekî spas Birêz Refîk Karakoç, Serokê Giştî Partiya Maf û Azadiyan, Haqpar got ji stûdyoya me Diyarbekirê tir gel. Zor spas, silav ji we hemûya re ji we re serkeftin dixwazim. Temaşevanên hêja piştî navbeyne Kurd her em li Diyarbekirê dimînin li gel çavniyê siyasî. Carek din silav temaşevanên hêja her em li Diyarbekirê dimînin li gel Meyvanê me teverê duwem Hasan Dağatekîn çavniyê siyasî û hukuknas em dê rewşa bi taybetî ya Tirkiyeyê navxweyî û pirsa Bakurê Kurdistanê piştî pejirandina sîstema nû ya Tirkiyeyê bigirin dest. Kek Hesen bi kek Refîk re me rewşa aloziyên derve avjeniya Tirkiye gulheremê dike megirte dest gelek alozî dwerde hene lê rewşa navxweyî çawa ye. Tirkiye sîstemekî nû pejirand, serokkomariyekî bihêz, gelo ev dikarî rêyeke nû li ber Tirkiyeyê veke ji bo çareseriya pirsiyên navxweyî bi taybetî pirsa Kurd. Belê bi rastî rewşekî nû ye rewşeke em têdane piştî referanduma 16 Nîsanê. Çira rewşekî nû ye wek em zanin ev not û 4 sale li Tirkiye bi riya parlamenteriyê kar û xebatê siyasî û îdarekirina Tirkiye dimeşiyan. Piştî vê guhrandinê ev sîstema parlamenteriye û hikûmeta keş parlamentê derdikevê şûna wî serokkomar girt û ew hikûmetê gidatînê di nava parlamentoyê de na ew bi xwe vî îşî çê dike. Bi rastî me vê guhrandinê pir di cîda nedî lê ew not û 4 sale parlamenteriyeke heya niha dihatin jî me di cîda nedîtiyan. Çima? Çünkü di Tirkiye'de pirsa Kurd ne çareserî bûn û tiştê ku li gelê Kurd qewmî hemî di bîra me hemiyan da heye. Yê di duan pirsa demokrasiyê di Tirkiye'de pirsekî gelek girîn bûn, mixabim ew parlamenteriya not û 4 salî wî zî çareser nekir. Pekî viya dê bike, bi rastî viya zî bi vî hawayî be eger niyetêk ji bo çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê tune ve viya zî çareser evê neke. Kek Hesen dixwazim vê yekê bipirsim. Navenda dewletî ya Tirkiye, vesayeta dewletî, îdeolojiya fermî, Kemalizm, gelo ji vê guherînê
ne dilgirane ev guherîn gelo çi alûziyan li ber wan derdixî? Bele, ez ê bêm wê. Çünkü Kanuna Esasiya Türkiye esasê xwe da neguhoriye. Têda Kemalizm bir ideoloji heye. İdeolojiya Kemalizmê tê parastin û militarizm têda cî wî qehîme hêjin natiye guhrandin. Lê dîsa Kemalist ideolojiya Kemalizmê ji vê guhrandinê ra gelek aciz bûn ew rast e. Çünkü ew ji ser hüküm bû ku dûr ketine ne ku ew ideolojiya wan ji kanûna esasî dûr ketiye. Başa kek hesen lê her wiha muxalefet û Kemalizm wisa bi nav dike dibêje ku AK Partî an jî desthilata nû dê kirasekî nû li sîstema Tirkiyeyê bike ew jî Osmanîzma nû yan jî İslamîzma nû ye. Osmanîzma nû jî dê li gel xwe parçebûnê li Tirkiye pêk bînî dikare wekî nimûne di pirsa Kurd pêngavan bavêjê, pirsa eyaletan bênê, Kurdistanê wekî Kurdistan bi nav bike, wan matirsiyan derdixê pêş. Belê wan derdixe pêş ew asas ev not û çare me tirsiyê Kemalizmê ye bû ket pirs di Tirkiyeyê çareser nebin. Eyaletê derdixin, federasyonê derdixin, muxtariyê derdixin, tiştê din jî derdixin, çira derdixin, ji bo ku esasê xwe da pirsa ku di Tirkiyeyê dijî gelê Kurd 25 milyon bi zimanê xwe bi temamê mafê xwe netevî bin pê hatiye kirin, ne çareser be, ne pirsa tenê Kurd û Kurdistanê, pirsa Elewiyan jî, pirsa gelê Tirk jî esasê xwe da bi vê tirsê me tirsiyê naxwazin çareser bibe. Bijin dê efendim devlet parçe bibe. Halbuki eger pêşerojê da yan jî ev referandum guhrandina ke no hanî desthilatdaran gelek ew dan destê wan mafê no yetkîno da destê wan eger bixwazin bi kanûna esasî no bi eyalet, bi otonomî yan zî bi federalî yan zî vana nav nekin û pirsê Kurd ser esasê neteviyê bidin çareserkirin riya çareserkirinê ve bibin. Elbet ewa dê no be. Elbet Kemalizm dê ji vê aciz bibe ew îdeolojî ew ê gelek ji bo ku viya nebe tiştê çew tiştê ku nayê xeyalê me bînê rojevê bi AK Partiyê jî bi Erdogan ra jî bilîzê. Kek hesen niha rastiyekî golü Tirkiye tê jiyandin em bigirne de Kurd di nav AK Partiyê de xwedî hêzekî taybetin û Kurd di nav AK Partiyê de xwedî nina ziman jî. Ew aliyên Kurd ê ku di nav AK Partiyê de dibêjin ku me stratejiyek daye pêşa xwe ew stratejî jî di heremê de bi taybetî rojhilata navîn stratejiya bi Kurdan re mezin bûn. Ango Tirkiye û Kurd bi hev û dûre di nav hevkariyekê de mezinbûnekî hîn mezintir ji Tirkiyeyê re jî tenê. Gora bîr û bahweriya we ew derfet, ew îmkan li Tirkiyeyê heye got tiştekî wisa li dar bikeve? Belê heye. Çawan heye. Carek dervê dengdarê ku Kurdan daye AK Partiyê 6-7 milyon dengê Kurdan li Kurdistanê û li tevayê Tirkiyeyê heye ku welatparêzî û demokratîkbûniyê û çareseriya pirsa Kurd daye pêşî. Ew di vê sîstema nû da dibe klîtek, dibe rolekê herî mezin ji bo ku pêşerojê da çareseriya pirsa Kurd ê ku bixwaze bibo namzetê serokkomariyê bide pêşiya xwe. Gêr ji Kurdê ku di nava AK Partiyê da deng danwan û di nava wan da polîtîka dikin. Eger ew jî bi van yê ku dervê AK Partiyê ne û dixwazin di Tirkiyeyê pirsa Kurd û Kurdistanê bê çareserkirin programekî hevbaş pêşerojê da kanûnekî bingehiyekî demokratîk ku riya çareseriya pirsa Kurd ve bibe bidin pêşî
ez bawerim pêşerojê da dê Tirkiye Kurdan müttefikî herî mezin bibîne û gav divê warî da bavêjê. Ku dê viya di rojhilatê da zî gavê hevbeş xwarabîne û gavê ku ji bo başûr hevbeş hene ew ê daha pêş ve herin divê qenaetê da me. Divê çerçeveyê de min dixwest ez bigirme desta Birêz Datekîn, siyasetekî li Herêma Rojhilata Navîn bi taybetî ku ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hate birê vebirin, siyasetekî ewle, siyasetekî aram, siyasetekî ku pêşî li terorîzmê jî girt, êrîşa terorîzmê li tevayiya Rojhilata Navîn şikand, bi taybetî di pratîka Iraqê de ev yekî xwe destnîşan kir. û di modela Herêma Kurdistanê de pêkvejiyan derkete pêş, ev model, serketina vê modelê dikare bibe nimûneyek ji bo Tirkiye û çareseriya pirsa Kurd ji bo Bakurê Kurdistanê. Belê, dikare bibe. Dikare vê ya nimûne bêkirin û li vir bikeve jiyanê. Çünkü ev rola ku Başûra Kurdistanê li Rojhilata Navîn nîşan da û dide gelek ji bo Tirkiye, ne ji bo Tirkiye, ji bo Rojhilata Navîn û ji bo dinyayê zî gelek gavê mirovatiyê ye. Çünkü canê xwe, milleta xwe, welatê xwe ji bo terorîzmê seferber kirin û wî paş ve avêtin. Rêxistina wek Daişê şikestin û wî ewa xweyayê ku ji erdê çawan ji erdê Kurdistana Başûr dan terk kirin, dê yê Iraqê zî bidin terk kirin û ev nimûne ez bawerim bibe ji bo Bakurê Kurdistanê û ji bo Tirkiye bilhesa bibe nimûneyekê baş. Her wiha ji bo Rojhilata Kurdistanê zî bibe nimûne, heta Kurdên ku li wê şer dikin wekku di Hoqê û di Hewlêrê û li dû wî li Duhokê peymana ku bi serokatiya Birêz Mesûd Barzanî hat darxistin, bikevî jiyanê ku li wê jî ev tiştê ku Kurdistana Başûr da gelê me girtin dest, bigirin dest. Nebin mertal tenê pêşerojê da, bibin xwedî desthildar. Ew zî kilîtê wî diwan her du peymanan da hatiye rêzkirin, mixabim hêjin li wê neke di jiyanê, ez astengiya ku derzî dixa wek em zanî PKK û PYD û ew derdorê wanin, ez bang dikim û hêvî dikim ku li wê jî ewa tişta bê dîtin û rê li wî ve bibe. Birêz Datekîn her wiha li Başûrê Kurdistanê pêvajoya referenduma serxwebûna Kurdistanê dest pê kiriye. Ew pêvajo ji aliyê raya giştiya Kurd bi awayekî gelekî zêde li ser tê rawestandin. Bandora wê yekê li Bakurê Kurdistanê û li çerçeva Tirkiyeyê de tu çawa dinir? Belê ez bi rastî gelek baş dimînim aniha û ez hêvî dikim û dibînim ew ê roj bi roj baştir bibe. Çünkü Hêzê Kurdistana Bakur, Partiyê Kurdistana Bakur ez dibînim çi PSK, çi PAK, çi KDP, tew KDP Bakur û yêdin, heta derdorê HDP, BDP jî ji referandumê ra piştgirî nîşan didin, ji gavê serxebûnê ra piştgirî nîşan didin. Di nava gel da jî ew gava roja wî diyar bibe û roj bi roj nêzîkatiya wî bê, ez dibînim ku dê li vir jî bi keyfxweşiyê, bi serbilindiyekê herî mezin ji wê re piştgirî bê nîşandan. Her wiha gava li vir ewa bibe, ewa dê xuya bike ku Tirkiye jî desthilatê Tirkiye jî ew ê ne li hemberê wî derkevin, niyetekî wanê ewa hebe jî ew ê ne nîşan bidin. Kek Hesen ez verme pirsa xwe dawî di raya giştiya Kurd de tê axaftin ku nêzîkahiyek bi taybetî di nav hêzên tevî demokratîk li Bakurê Kurdistanê de rûdaye.
ev nêzîkahî destê yekem de di navbeyna PSK, PAK, hêzên Partiya Demokrata Kurdistanê, Partiya PDK te, PDK Bakur, دوێ çerçeveyê de Hekpar jî diyar e mümkün e ji gavekî wisa re bi erênî xwe nêzik bike. Divê çerçeveyê de tu karî agahdariên berferehtir bidê me ger hebin li bat. بله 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 او نزیکایش خو اوا دو سه ساله بردوام بون بالحساد نوا PSK پاکی و PDK باکوردا از هیوید کم کو پیشروجه دا پشتی کو بالحسا اف سیستما نو در کتو دناوای دا کرد اوی رولی که گرین بکوی سروان بدنگدان وان اوا تیخویا کرن دویا دا حق پارو PDK T yani KDP T jî nêzik bibin çünkü ev her du mixabim derve viya mabûn ez hêvîdarim û her wiha bang zî dikim ew jî di nava viya da cî bigirin û geş bibe ku ji bo Kurdistana Bakur karê hevveş bikin pêşerojê ra ji bo Kurdistana Başûr referandum bikevê rojevê di rojevê da ye rojayê diyar bibe karê hevbeş li vê jî bi hev ra bikin ez ji bo viya umutvarim. Belê gelekî spas Hêviya min heye. belê gelekî spas bi rêz Hesan Datekîn çavnêrê siyasî û hiqûqnas ku ji stûdiya me Diyarbekirê tilgel. Ez ê spas dikim Kek Cemal bimînin xweşiyê da. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îro ya basîroj heta bernameyek din a basîroj her şad û